خەریکت متڤاڵەنە ئەس چ بکەم؟ کەرو بێژە کە تو چڕێ بۆ متبینی؟ کەری گوێت خۆ هەژاندن بەلێ مادێ چ بۆ بێژیت؟ بەلێ پاجوحای جارێکا دی گوتێ کەرو ئەز ێ نەچارم تە فرۆشم. vê carê kertêkî heşt. Ciha çû meydankê û bazirganek dît. Werne kera, werne kera, keret firotne, keret firotne, werne, werne, werne. Devî kerîş mikirî? Kan didanet wiyet şîrînî şam bide? Gelek neke qîjî iş. Dilê kerê min nehêlî. Ew gelekê guhdara ha, dezanî? Kerekê biçîke xwî bêçare ye. Kanî kaka. û bazirganî difna xwe kire devê kerî da. Belê pa kerîş dil leqek lê da. û wî demî de bazirganekê dî hat. Evî jî daxwast kir pêtkerî bibînît. Çi kerekî lawa, kanê her du simê tuyîn şamı bide. Belê pa kerî lîrkek lê da û bilind kir û rakir li erdî da. Ay çi kerekê şamboza. Di wê gavê ra bazirganekê dî jî hat. Kerî jî yariyet xwe pêkirin. Ama kerekê şamboza, xwedêş kestan diye berdîm xwe bikete banan beş verê gurê pî bikêşe. Ez zanim. Rastî min nedviya vî kerî firûşim. Belê pa min îna verê min got belkî xelk bibînin. Dabzanin ka halê min gel vî kerî çi ye? Belkî pîça reheb min birba. O belayîş min vekir ba.